Cejna Qurbanê ragihand bû. Di niha de ku 29 mehê ye li dam û dezgehên mîriyên hikûmetê dewama fermî dest pê kiriye û di ragihandinekê de Zankoya Zaxo agehdariya hemî mamosta û qutabiyan dikirin ku îro 29 meha neha 2015 bi fermî wê dest bi dewamê bê têkirin û dîsan jî ew qutabiyên ku rênmayên wergirtina pişkên navxwe ji wan digirin ku di nava pişkan de akincî bibin li roja yekşembê 4 meha 10 qesta rêveberiya belavkirina pişkên navxweyî bikin bo hindê ku jorên taybet bi xwe û akincîbûna xwe werbigirin û amaje bê çendî jî hatiye kirin ku wê temînat jî ji qutabiyan bihêne wergirtin lê çendiya temînata nehatiye destnîşan kirin. Ji aliyekê din ve jî rêveberiya polîsên Zaxo agehdariyek belav kiriye bo cemawerê ya Nazaxo ya werzişî ji ber ku sobehî di yariya heftiya çariya xola plana ba Iraqî da di yarîgeha Delal ya Zaxo da demjimêr 3:30 rîbriyê ya Naşirte bitin û yekem yariye di vî werzî da cemawerê ya Nazaxo beşdar bit yan jî amade bibitin ji ber ku demê borî da û demê vekirina yarîgeha navdewletî ya Zaxo ya Nazaxo hatibûye sizadan bo çend yariyekan bê cemawer encam bidin. Di vê agehdariye de agehdariya cemawerî hatiye kirin ku kelûpelên qedexekirî digel xwe nebine di nava yarîgehê de bi taybetî jî çeqmaq û botlên avê. û dîsan jî kargeriya Nazaxo demê borî de amaje bê çendê kiribîn eger bêt û cemawer yek ji cemawer ya Nazaxo hotafên dij bi şaristanî yan jî ne ji hejî bilind bikin yan jî biçine nava yarîgehê de êdî wê rastî yasayê bibin û ji bo dadgehê bihêne şandin. Şêwekî giştî ev bûn zanyariyên sinorê qeza Zaxo. Belê spas bo peyamnêrê me Farûq Melkû ji Zaxo digel me de bî. Spas bo tora peyamnêrên NRT ku li hemî bajar bajarokan zanyarî û agehiyên rojê bi me ragihandin بۆ bîneran jî ragihandin. Belê Merîwan. Belê Kajîn diyar zanyariyەکانی ڕۆژ زۆر بوون پەیامنێران.